Belê civîna Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriye ku li dar ketî bêguman ev yekê karvedan li pey xwe anîne. Her wiha rewşa Kurd di vê proseya veguhêz de di çi astê de ye? Bedir Mala Reşîd Rêveberê Navenda Ramana Lêkolînan ji Şamê mêvanê min e. Silav bo te kekê Bedir. Kek Bedir gelek cara me hevpeyvin kiriye vê carê tu li Şamê hevpeyvinê li Şamê bi te re dikin. Tu bi xwe beşdarî civînê bûyî kekê Bedir. Civîna ku ev civîna Komîteya Amadekariya Kongreya Niştimanî. Erê. Belê. Bêje ez ez bipirsim kekê kekê Bedir ez bipirsim yanî mijarên civînê çi bû? Rojeva civînê çi bû? Di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Dema wo a temaşevanê min hêja teva baş be spasiya we dikim bo vê firseta han jî. Bi rastî yanî ev civîna ki îro çêbû vexwendinek ji terefê komîteya amadekar hat kirin. Yanî hat wek tu wê nameyek hat şandin ji me re jî wek zanin navenda me Nîlraman heyî karê lêkolînê demekî dirêj dikin ya wek kesayetiya min jî ev bêhtirî 12 sal e beşdarî bûnî xwestin ji me. Em jî hazir bûn. Li vê dekê de kaxezek wa hebû li ser wek em bêjin xelekê serekenî behsê kirinê. Yek jê mesela a dadgehiya a em bêjin demkî a el-edale el-întîqaliye bê kayê ewaya çawa bê kirin di vî piştê şerê Sûrî de. Yek jê jî bo xatirê mesela aşîtiya civakî çawa bê avakirin. Yek jî mesela aboriyê ka çawa rola aboriyê û nerîna xelkê Hesekê li ser aboriya Sûrî hebe beşdarîbûniya em bêjin aboriyê di hundirê yasaya Sûriyê de li ser vê hebû, li ser mafê mirova hebû azadî û mafê mirova bê ka çawa derbas bibin di hundirê yasayê Sûriyê de. Gelek em bêjin bi piranî Ereb hebûn, hinek Kurd hatibûn hazir bûn amade bûn û hinek jî ji aliyê em bêjin hinek wekî Zîdî yek dok hebûn, di sê hebê fille jî ê xiristiyan hebûn, mesîhî ew jî hazir bûn. Yanî nerînê xwe xelkê anî ziman bi rengekî. Piraniya xelkê wek em zanin gelek ji xelkê ê herêma em bêjin Reqayê, Dêrizorê, Hesekê bi ê pêkhateya Ereb ji wê dekê bi salê dawî de yanî ji wextê şerê Sûrî bi jî hinek ji wa çûn bi aliyê va ana bi derî berî Esed bikeve di bin destê opozisyona Sûrî de bû. Aliyê em bêjin Cerablûsê, Ezazê, ê gil aliyê dûra çû em bêjin li Idlibê li wan dera hinek ê gelek hebûn çûbûn Şamê û Tertûsê ê ana gelekê wa pirê wana li Şamê civiyane û daxwaziyê dikin vegerin va herêmê xwe yanî. Belê. Bi civûlek em bêjin bi firehî aha wisa bûn nerînên. Belê. Kekê Bedir, yanî tevgera siyasî ya Kurdî rexneyan li va kiryarên Kongreya Amadekar a Diyaloga Niştimanî dike. Egera wê jî ew e, dibêje ku gava ku aliyên siyasî yên Kurd ji van civînan tên dûrxistin, ev yek ji diyaloga niştimanî re pirsgirêk e, problem e, gerek ew jî beşdar bibin. Tu çawa dibînê Kekê Bedir wekî beşdarek di vê civînê de? Bi rastî yanî wek ana em partiyê Kurd partiyên ev bû dehê sala vê hene di nav civaka Kurdî de hene hebûnekî wanî em bêjin kokê wê rehê wê nakevinin evaya tiştekî rast e. Tiştekî heya ana nî wê dekê piraniya xelkê gi me dîtib hatin axaftin he ji xwe hene xelkê em ji wa bêjin ew jî lêkolîner bûn hinek hebûn bi navê grûpên eşîretên ereba bûn. Lê heya ana rûniştinekî em bêjin wilo li ser tawlekî çênebûyî rûniştinekî gi bi tevahiya guftûgoyê siyasetê li ser wê bên kirin. Vexwendina gi hatibû kirin em bêjin wek kesayetiyê bû. Hinek hebûn biraderekî vîdeoyê wî jî derketibekî ewaya ji ENKS'ê bê yanî ji partiyekî ji partiyê me nî kurdî bi nerîne got nerîna a gi wek dibê a ENKS'ê yanî vê partiyê kurd beşdar bin vê hebin di vêna de. Ê ana ev li vir belkî rexne li vî alî tê girtin ji hikûmeta nû re eva çêbûyî gi heya ana bi grûpê em bêjin yanî îtîlafa Sûrî koalîsyona Sûrî re hebû qebûl nedikir pê re rûnê wek koalîsyona a Sûrî yanî grûpekî opozisyonênî Sûrî wilo bike. Hinek partiyê de hene gelek cara heya ana bi war ev ê berê Sûrî. Ew jî opozisyona rejîmê dikirin, bi wan rûnediniştin. Lê bi nerîna min gi rûniştina bi Kurda re bi taybetî wek vexwendina enekesê bi mijarekî div girêdayî, mijara ew jî a gi Rojhilatê Firatê bi tevahî bê çareserkirin. Yanî nerînekî wan î em bêjin li ser mesela a rêveberiyê, siyasetê, navendî û navendiyê, eskerê, qesedê, ev ê divê bê danîn. Li alîkî div jî bi rastî rexnekî li enekesê jî heyî gi heya ana yanî mero nizane guftûgoyê enekesê bi hesedê re û bi qesedê bi mesedê re çawa dimeşin, guftûgoyê wan î gi bi şamê re yanî daxuyaniyekî pir zelal li ser dengê enekesê jî nayê. Di wî alî di lawaz ji ber wilo xelkê alîgerê enekesê jî bi heya ana girêdayî ne bi vê nerînekî ka çima em wek partî hazir nabin. Ê be di siyaset hûn jî dizanin siyaset ana di Iraqê de di Kurdistanê di Kurdistanê de yanî çi di Iraqa a federalî de bi û çi di Kurdistanê de bi xwe de bi siyaset her terefekê bixwaze ji xwe re yanî Parê xwe zêde bike yanî. Ê bixwaze tu mihtacî wî Kekê Bedir, Kekê Bedir tu zanî mesela hin rexneyên Kurdan bi giştî, Kurdan bi giştî li vê desthilata veguhêz heye. Ku Ehmed Şerh bi xwe dibêje, dibêje ê me tu kesî li ser navê pêkhateyan em dawet nakin, navexwênin. Rewşa Sûriyê rewşekî din e, pirsa Kurdan jî, pirsa pêkhateyan jî hîn pêş 1400 sala ji xwe ev mesele hatine çareserkirin. Ê mesela Kurda piştî 1400 sala jî niha li ser erdê rastiyeke kekê Bedir. Di wê derbarê de rexneyê ku li desthilata veguhêza Sûriye tê kirin ti wekî rêvebirê navenda lêkolînan a raman jî tu çawa dinirxîne? Rast e, ev haya nerînekî rast yanî min doza Kurd dozekî kevn e yanî ev dozekî em bêjin bi nerîna xwe û bi hesê xwe nî em bêjin ê dewletî yanî ê ê ê welat ve ev bûye bêhtirî 100 salî vê gil holê û ev doza han nehatî tefandin. Mero lê binere wek doza pêkhateyên em bêjin dînî bin, olî bin, Eva ya nerînekî şaş e. Ew rexnehan lê hatin kirin bi rastî. Ew rexnehan vê nerîna han di cihê xwe de ne. Yanî nerîna ag mesela ev tiştekî berî 1400 salî ez vê qey ew gotina wî jî bi taybetî li ser mesela a şîiya û sunniya hatibû kirin yanî çi îşê me ji vî şerê han heye. Lê heya ana tiştekî giran yanî wextê mero li Şamê dinere bi rastî mero piçekî pê dihise jî bê hikûmeta Şamê di bin dextekî pir mezin de yî. Ew jî dexta tê gil ser a gi erebê wan de ra dixwazin nerînekî a gi yanî bera qesedê nemîne yanî pêşeroja bibûre bera qet vê vê qesedê nemîne eva ya ev tiştekî wilo nemîne û ev rûniştinê siyasî wilo jî pêr nemîne. Ji ber wilo hikûmeta a Şamênî îro di rewşekî pir pir lewaz de yî jî. Li vir lewaziya çî gi di alîkî de ereb hene û pêkhateyê herêmê hene dixwazin tiştekî em bêjin rengê federaliyê nebe lê heya ana neriyên wênî hene wek em bêjin ya wextê xelkê di wê dekê de ev gotin anîn ziman wana ev gotinê tundire negotin yanî ew komîteya li wir negotin got ev mesela qesediyê bê çareserkirin ê vê di hundirê welat de bê çareserkirin û nerînin wilo gotin yanî Kê Bedir gava got behsa mijara qesede ango hesede kirî niha civîneke hesede mesede û rêvebiriya xweser jî got li dar ketî heye. Her wiha û rexneyekî te hebû ku yekrêziya Kurd, diyaloga Kurdî, şandeke Kurdî î î ê yekgirtî jî ya ku heta niha diyar nîne, ne zelal e ew rewş. Di vê derbarê de ger vexwendina te jê re bigirim kekeyê Bedir, kerem ke. Sax bi Xwedê ji te razî be. Zane ev meselekî jî pir metirsiyek li ser enekesê jî divê heye. Yanî îro em nizanin ku bi MSD û HSD û Xweseriya Demokrat va gavê han davêje di nav di nav xelek û di nav rêbaza a em bêjin ya riya a gi bi bi çawa danûstandinê wênî gi bi meclisê rê herin serî yan vana bi serê xwe dike wek terefekî siyasetê bi serê xwe dike. Ji ber wilo gi Ev ev tiştêk bûye ana metirsiyek heye gevaya. Bihêle Qesedê û Mesedê li halê xwe tenê bi hikûmeta Sûriyê rûnên û dev ji enekesê berdin. Eva ya jî vê haya yanî vê enekesê ji aliyê xwe ve dawa wêna bike û vê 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 Hesedê û Mesedê jî vêna bidin zelalkirin ev hevkirina wan a îro ji bo çi? Li ji wav jî tê xwestin gi vê nerînê rûniştina xwe nî gi bi şamêr dikin û heya ana Ehmed Şer'e wa dibêjin divê rûniştinê me bar heyî. Ev rûniştina han çi qeysî giyanî kîja astê? Welew belkî em bêjin agahiyê wê nî hurguliyê wê yî zelal neyên danîn lê îro xelkê me û alîgarê yanî xelkê di hundirê ENKS'ê de û di hundirê MSD'ê de jî tiştekî zelal tune. Rojekî divê belkî em ê şer bikin, rojekî divê belkî em ê neçin Şamê, rojekî divê em ê herin. Belê. Vê MSD û HSD bi ENKS'ê re zelal bin û vê ENKS'ê jî vêna zanibe vê daxuyanekiyek bide xuyakirin. Kekê Bedir dixwazim bizanibim yanî girêdayê vê çerçeweya te danî Kekê Bedir yanî li Şamê hem ji aliyê pêkhateyên din ve ji alî ev desthilata veguhêz ve hem jî ji alî Raya giştî li Şamê, platforma siyasî. Yanî çaverêkirinek heye, daxwazek heye ku Kurd weke yek alî werin û daxwazên Kurda bi awayekî zelal, vekirî, eşkere li Şamê werin rojeva çareseriyê. Wekî aliyên Kurd ku tu bi xwe jî li Şamê niha kekê bêdir vê mijarê tu çawa dinirxîne? Yanî bi rastî wê rojê mero kare ma ji vê nav tiştêk em bi çavê xwe dibînin dixwazin lihevkirinek çêbibe dixwazin mesela mero ana mesela îro me anî ziman hinkî di anî ziman gi mesela mafê heq heq mafê meronî ziman mafê meronî vê rêvebertiyê mafê meronî metirsiya yanî di wextê di civînê de me anîn ziman hinek ji biraderên di jî anîn ziman hinek ji wa ereb bûn jî bi rastî got heqê pêkhateyê di heyî metirsî li cem wa hebin. Û vê mero ev wek em bêjin piraniya Sûrî Ereb em vê garantoriya vê bikin ki heqê wan nayê li cî bin. Ji ber wilo tiştekî din î gi wê rojê mesela wextê gi belkî wek daxuyaniyekî derket dû ra jê hat vegerandin rast bûna li ser ku belkî HSD û yanî hikûmeta Şamê li hev kirine. Me dît xelkê Sûrî teva bi kelecanî qebûl kirin. Erê belkî ne li gor piçek em bêjin ne tiştekî zelal jî tê tune bû, bes her ji aliyekî ji aliyê xwe ve got tiştekî xweş vayê li hev bikin. Ji ber wilo îro daxwaziyek erêniyek heye ji aliyê gi her du teref li hev bikin evaya heye. Ka gi em çawa em birayê hev in ev jî heye eva. Em heqê mesela meselê ziman, meselê çandê, meselê vêna wextê tu bi wa pêkhateyê ereb war xeber dide, Ev tiştekî me rojêr derbas kirî, me yanî dibêjin ev jî heq e. Ê ji ber wilo ana em dibêjin belkî hurguliyek heye a leşkeriyê, hurguliyek heye a navendî çi rengê navendiyê. Evana her du vê bên zelalkirin yanî. Û ev jî vê biryara wa yanî em tiştekî wek em bêjin normal û nenormal e jî ber em di aliyê karê sivîl de em zeîf in. Lê di destê her du terefê ê me bêjin ê em kurdî bihesibînin PYNK'ê û ENKS'ê de. Îro di destê wa de yek vê nerîna xwe nî navendî ye ew bidin xuyakirin û ew bêjin ev ê û wî çaxî ji miletê xwe nî kurd bixwazin ya hûn ê herin Şamê ya hûn narin Şamê biryarekî netewî yê bê stendin wî çaxî vê ew zelal bibe li cem me bi rastî. Spasiya te dikim dest xweş agadariyên berfereh me wergirtin kekê Bedir Mala Reşîd. Spasiya we.